Niha jî berê xwe dime cem mamoste Mistefa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye da ku ronahî bixine ser pêşveçûnên ti Rifetê de û operasyona leşkeriya Tirkî ku weke şirovekar dibêjin Tirkiye cidiyet wê operasyonê de. Mamoste Mistefa Dembaş beriya hemû tiştekî. Berê ku ez behsa operasyona Tirkiye bikim, xwenîşandanên ku niha li Til Rifetê çêdibin ji aliyê PYD ve weke dema ku li Efrînê jî wêneyên pkk Abdullah Ocalan bilind kirin, niha jî Til Rifetê heman sînaryo dubare dibe. Di vir de çi şirove jê re tê kirin? Yanî ew ew sînaryoya wek her carekî ku di xelatiya xwe yî siyasî de ne û carekî tenê jî nayê bîra wa jê vegerin. Baş e yanî hûn dibêjin em PYD ne, partîkî Rojavayê Kurdistanê ne. Baş e Bo çi sûretê Abdallah û rengê pkk û dengê pkk her tim hûn ê bibîsin ji tirka re bihêlin tirk wilo bibîsin û wilo bibînin. Ji bo çi hûn ê mecalê vekin ku yanî car bi car tirkî hucetê wê çê bibin hûn jê re wa hucetan çê dikine ku tirk yanî sebebekî xwe bibîne ku êrîşekî car dîn li ser Herêma Kurdî bike. Îro Şehba bi rastî di metirsiyakê de ye. Ez bawer im Tirkî ceddî ne di vê meselê de. Lê dimîne mese hinek tiştên siyasî hene girêdaye bi hinek tefahumatê nabênê Tirkê Rûsan, nabênê Rûsan Emrîka, nabênê Tirkî û Emerîka. Ez ez ne bawer im ti îcazeyê Emrîkî heye îro ji operasyonekî Tirkî re li ser Şehba ya li Monbij ya li cîkî dîn li Rojavayê Kurdistanê lê tiştê ku îro tê xuyakirin xeletiyên PYD'ê dihêlê ku Tirk germtir bibe û Tirk hucet jê re çêbibe bin navê ino va leşkerê me hatin kuştin va vana pkk ne vana ne PYD ne vana ne xelkê Sûrî ne yanî ev hucetê xeletê xerab ku ji roj bi roj ji Tirkan re pêşkêşî Tirka dikin bi rastî ev dihêlê ku yanî hinekî metirsî çêbe ku yanî em Bêjin îhtîmal heye ku Tirkiye Mistefa Mamosta Mistefa ez dixwazim tu li vir bes ser helwesta Amerîka te got ku ez bawer nakim ti razîbûn ango îcazeyeke Amerîka hebe Tirkiye êrîşekê di nava Sûriyê de encam dide, di nava xaka Sûriyê de ku Tirkiye êrîşeke nû encam dide. Bes dixwazim vegerina paş hinekî dema ku Efrîn Tirkiye dest bi operasyonê kir. Amerîka got ku Efrîn ji derveyî desthilata min e û tu zanyariyê min jî li ser nîne. Ti Rifet dikeve aliyê Efrînê de ne parçeke ji xaka Rojavayê Kurdistanê bes ji Sûriyê ye. Yanî di vir de Amerîka dîsa karê heman helwêstê bide. Yanî di vir de em karin bêjin pêwîstiya Tirkiye bi razîbûna Amerîka nîne? Ez dibêjim yanî razîbûna Amerîka ji Tirkiyeyê re her derûrî ye ku watê nebe yanî niha ta niha jî rageyandinên Emrîkî tê naskirin dijî operasyonekî Tirkî ye çi li Şehba be ya li Munbic be yanî tiştê tê xuyakirin ev her du cî îro yanî xuya ye her ku tiştek bibe wê li wa dera bibe. Ez dibêm Emrîkan ew îcaze ji ber wez'e yanî hemû li bin guhê hev dikeve. Heku bibe tefahum bîtir nabênê Tirkan û Rûsan de li ser hesabê Idlibê yanî ev bîtir warid e, ev bîtir mumkîn e pêk were ji ber ku wê Erdogan mecbûr bibe hinek tenazulata li Idlibê bike ji mesleha rejîm û Rûsa Muqabilî wê Rûsî çavê xwe bigirin ku ewna li cîkî dî bikin. Niha Şehba bûye kelemek, bûye yanî cîkî gelek ne şîrîn, ne xweş ji bo siyaseta Rûsya jî û ji bo a rejîm jî. Li vir ez bêm yanî îmkan heye teban ew tefahum ez wilo bawer im ew tefahum navbênê Rûsan û Tirkan de çêbe. Emrîkî ez ne bawer im îro yanî hinekî siyaseta xwe xera bike li gel Kurdan ew bê naskirin û Emrîkî. Her car wê çavê xwe bigirin li ber tiştên ku Tirk bike di heqê Kurda de. Na îro rast e ew ew ne cuzek ji Rojavayê Kurdistanê ye, cuzekî Sûrî ye lê îro PYD li wir e yanî pkk li wir e ew QSD li wir e yanî ew hêzana îtîbar dibin têne hesibandin li ser Kurdan. Çi tiştek îro li kêrê çêbibe bi nisbetî wan wê îtîbar bibe tiştekî dijê Kurdan kenî têke. Li vir ez nabînim Emrîkî îro wê pabendî hala ku wilo bibin ku rûyê wan hinkî ew planên wan ew stratîjiya wan girêdana xwe bi wez'ê Kurdî ve wê wê qebûlkirinê bide Tirkan. Lê a a rast ew e ku ino tefahumek wê navbêna Rûsan û Tirka de çêbibe heku ew operasyon ilekê dest pê bibe ew tefahum navbênê wê her du ka de be bîtirê wê jî girêdaye bi wez'ê Idlibê ve. Baş e mamosta Mistefa di vir de pirsek heye. Dema ku Tirkiye êrîşî Serê Kaniyê û Girê Spî kir û her du xistin bin kontrola xwe de, bêhtira şirovekarên siyasî digotin ku eger vê carê Tirkiye operasyonên leşkerî encam dê wê li ser Kobanê bê. Di vir de Tirkiye ji ber çi berê xwe da Til Rifetê û Tirkiye dixwaze li Til Rifetê çi armancan bi cî bike? Yanî sedem çi ye ku Tirkiye niha çû Til Rifetê? Ez dibêm tefahuma rejîm û tirkan re jî di riya Rûsa re. Na tiştê ku dihat gotin berî demekî gelek nêzî berî çend rojan û Rûs dibêjin wilo hate hate rageyandin û Rûs ji PYD ew ji Qesedê dixwaze Minbicê teslîmî Tirka bike. Yanî li vir yani tiştek tê bîra me ro. Gelo heku tefahumek nebe nabêne Rûs û Tirkan û rejîma Sûrî de yanî çima wê ev gotinê wilo wê derkevin? Ya dîn ez bêjim ew tefahum di bin re heye û hemû jî tê bîrê we berî demakî yanî belkî meheke tişkî wilo ye serekê îstîxbaratê Sûrî û ê Tirkî li hev civiyane li Tirkî. Ez bêhim hinek tertîbat hene, belkî di hundirê wa tertîbata de be ku ji yanî Tirkî têkeve kê derê bi qenaetê min roja te hinek siyasî çêdibe mecbûr be yanî îltîzamê qanûnê dewlî ew bi wez'ê Sûrî îltîzamê pê bike wê her jê bikişê. Îzan tiştê çêbibe niha li wê dê wê bîtir li mesleha rejîm be. Bi qenaetê min Tirkî ji alîkî ve yanî wek ez ez bêjim heko Tirk dihisê li wir hinekî eziyet digê wêna him ewa kêm dibe ji alî yanî PYDê ve ya dî jî mentîqak teslîmî wê dibe ew jî di hundirê wa tefahumatê bi Sûrî re musteqbelen ya Sûrî ye. Îzan wez'ek nizam wez'ek. Mamoste Mamoste Mistefa di vir de min niha li gorî ku te da xuyakirin yanî Rûsya razîbûn nîşan daye glopa kesk ji Tirkiye re pê xistiye ku êrîşî Til Rifetê bike. Yanî Rûsan temamen wan negotiye. Rûs dibêjin em karin yanî navberiya wan û PYD bikin. Hedefa Rûsyê armanc ji van meselan gişî ku her ciyê ku di destê PYD de be zû bi zû teslîmî rejîm bibe. Wextê ku nabe wê çaxê bi Rûs çavê xwe digirin li ber Tirkan û ciyê ku têkeve destê Tirkan tefahumek heye navbênê Tirk û Rûsan de yanî yanî hûn bîra xwe berî du rojan Erdogan dibêje em ê Soxoyê 57 ji Rûsan bikirin. Yanî dixwaze ji alîkî NATO aciz bike, Emrîkana aciz bike, nova ez cahiz im yani ti mişkilê min nînin wextê hûn ne alîkar bin bi min re û ne piştgirê min bin ez ê herim cem Rûsan û ez karim çekan ji Rûsan bistînim. Fe ez bêm yanî tişt ne heye bi rastî ji hecmê yanî vê meseleyê şehba meztir e bîtir nizanim bîtir ez wa dihesibînim li mesleha rejîm û Rûsan bîtirte lê enî ew tefaham nabênê yanî tevlî ku li Soçî feşilîn yanî bi qenaetê min tu tefahumekî zêde çênebû lê nuqatên ku dûr re tên pêş me ro li ser wê her nuqtakî tefahumek ji newekî ji rengekî nû çêdibe ez dibêjim di vî warî de ye û îhtîmal heye ku Rûs vê mecale bidin. Gelek spas ji bo birêz Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.